Doktor Ehmed Mehmûd, Hevserokê Desteya Tenduristî ya Kobanê mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Min hez kir ser çavê min doktor dikarî hinekî xwe dûrî kamerê bixî ji bo ku ez te bi temamî bibînim. Mala te ava doktor, mala te ava. Tiştek naxewîne em ber şewqê pîlan avare da Zanim. Şewq internetî zîf el ciyekî tanê li çolê vir heye em hatine. Doktor hûn her hebin. Wallahî hûn qehreman in. Wallahî Kurd lazim e serê xwe ba bilind bikin. Kurd li ku dere dinyayê be pêwîst e serê xwe bi Kobanê bilind bikin. Niha rewşa we çi ye doktor? Rewş çawa ye niha? Rewşa tenduristî, rewşa nexweşan çi ye? Em we spas dikin berî gî ser vê derketinê qena Rûdaw we giya spas dikin. Rewş zatî yanî ne baş e pir xerab e. Te dî taliya salê bû va heşt rone êriş ser me hene mexzûnê me dermên daketê pir daketê koçber li me qelibîn yanî nêzîkî 200,000 însan kete bajêrê Kobanê. Niha bajar hejmar zêdeyî 200 250 hezarî çêbê ye. Dermanî me êdî talê ye yanî me berê hewl da em hûnin lê hema rê tune ne ku em kanibin derbas bikin Kobanî gî çemberê dê gî girtîne êriş li ser riya gî hene. A vîn qut e doktor. Ew jî tawê ye. Problema we ya mezin çi ye doktor? Çito? Mişkila we ya herî mezin te got çi ye? Mişkila me herî mezin halî hazir dermên dê û şîrî zaroka de ji ber ku koma rêgî girtîne şîr bajêr de nema. Dermanê me pir kêmayî çêbûye. 300 birîndar di va heft roja de li me qelibîn jê dorê 60 heta 70 birîndarî emeliyat pê gerek bûn. Dermanî me jî êdî talê ye yanî ê hanî berê ba me heyî depoyê me de ew ya gî me şixulan ji ber hêjmarê nexweş û birîndara yanî Qederekî rind pir li me qelibî. Em astengiya ke wanî de îş dibin. Em azotê me êdî talê ye yê misteşfa. Yanî digê yanî ê heftriya vaya ê ku Kobanê de heyî berê ewî xezinkirî ew ya hate şixulandin ew jî êdî talê ye. Yanî şîr, hefat ê zaroka vaya gişkî net seydeliya de net bajêr de nema. Rewş pir xerab e yanî wanî berdewam bike pir zehmet e wala. Tu rêkxistin tune ne alîkariya ew bikin. Niha min nûçeyek pêşkêş kir berî werim stûdyo bi rastî çi ji dest me tê em dikin. UN dibêje wê sibe hinek alîkarî bigihîne Kobanê lê texmîn nakim alîkariyeke zêde be bi rastî. Me re Me re pelk xwestin ku kê derman ne were lê hema kesî nedayî me ku kê sibe were, di sibe were, kê kîngo were ez nizam. Em li hêvê ne ku negê me em vê derkê yanî rewşeke pir e zehmet de we jiyan bikine û heta dermanê mizmin ê nexweşiyê şekir ew jî êdî dawî dibine. Ê birîndara cuda ne vê sermê de ê fema wî şixulî zarok û nexweşiyê wan ew ya cuda gişkî cem me sefir dibe yanî. Aha. Yani hêdî hêdî tiştê ku li cem we hebû namîne. Heta çend rojan hûn dikarin li ber xwe bidin doktor? Heta çend rojan hûn dikarin tehemula vê tenebûnê bikin? Walla kowanî herekek dil bixwîn yanî ez bawer nakim em hefta kede bîtir kanibin ê hane herî zehmet bîtir derman bikin. Ji ber êdî milet em nikan barî wan rakin. Mistewsefê me sê çar xetê gunda da ji xizmetê derketin ji ber êrişa. Bînî milê Çelebê, Sirîn, Qinê wana gîş xizmetê derketin. Bar gîştî hate ser bajêr. Du nexweşxanê taybet tê de hene û yeke am gîştî tê de ye û mistewsefek tê de ye. Bar gîl ser vane. Vaya jî ku yanî piştgirê wan nêkirin hêlê û dermên mazotê de yanî karîse ye. Hemû derdora Kobanê her çar aliyên Kobanê girtiye doktor. Hûn hûn çûn û hatin bi temamî tune hîsareke kamil temamî li ser Kobanê heye. Erê rêgî girtîne ti rê ku em kanibin tê re tiştekî bi Kobanê gînin tune ebeden. Îcarê niha vê sermê de millet gerege yanî em bê xwarin keskayî vaya gişkî di bajêr de nemayê gî sifir bêye. Vê sermê yanî taqekê millet ji xwe wîne îcbarî nexweş dikeve tê ba me. Çi derman ba me hebû em jî bela dikine. Ê me hane feme wî vî tiholî de teqrîben qedandinê ye. Ê me birîndar e belkî em kanibin çend roja yanî ê misteşfê ber xwe bidin. Lê hema zêdetir êdî zehmet e pir wê karîse ba me çê vê Kobanê de. Birîndarên giran hene diktor? Hene birîndarê giran ter dibê me dorê şêstî li me qelibî di va heft roja de. Medenî taban medenî me hene. Doktor firin çend firin niha li Kobanê kar dikin? Firne. Çawa? Çend firne li Kobanê kar dikin? Firin. Firin di hundir bajêr de di di kar dikine. Tenê di firne ne? Ê xetê gunda ew jî hatine seknandine teqrîben. Di firnê tenê ne. Zehmê ez derhbêm kîlometrekê dirêj dike ku milet sibê tu were hetanî esir nikane nanî xwe peyda bike ji zehmet e. Av mesela avê çawa ye doktor? Av qut bûye. Heta na av tune. Milet ji bîrê xwe hane malê ancak hewayek kanibe derxê dide cîranekî xwe dide tiştekî ya hê berfê yanî vê berfa talê de hineka dihilînin pir zehmet e rewşê avê jî yanî av jî tune halî hazir. Wellahî. Rewş wanî berdewam bike di her milî de yanî karisê însanî ye li vir çêdibe. Çi ji we re lazim e diktor? Çi tiştên sereke ji bo we lazim in? Weke diktor, weke pijîşk ji bo nexweşxaneyan. Te got çawa? Çi tiştê ecele, acil, bilez ji bo we lazim in, ji bo nexweşxaneyan lazim in? Wela derman kek Dilbixwîn. Derman, derman. Mazot. Yanî mazota me jî ê heyî me dişewitî ne te dî kerebe wele deqakê tune. Xeste jî nikanî kerebe yanî wele saetekê vemrînî em wê nêzik de ji mazotê jî qut bine. De hêvî dikim her tişt selam bi selametî derbas bibe bi rastî. Em nal vê derê ne ez dema dîmenan dibînim meselen camêrekî weke te li wê derê dibînim kehrebe tune li ber lembê telefonan Yani dibî mîvanê min bi rastî ev ev serê xwe bi serê xwe tiştekî mezin e doktor. İnşallah serkeftin me ye. Em ber xwe didine ji millet re. Çi bikin karê doktorî û millet vaye yanî. Hûn hûn dikevin nava koçberan jî ew kesên ku ji derve koçber bûne. Li derveyî doktor li derveyî nexweşxaneyan deng naçe zanim. Doktor li derveyî nexweşxaneyan Hûn tedî koçberên ku ji derve hatine, hûn diçin nava wan, wan mualece dikin, derman dikin, li halê wan dipirsin li derveyî nexweşxaneyan. Evel dir xwîn ti derfetê ku werga zêde em kanibin herin nêv koçbera tune lê hema me merakizê xwe ji wan re vekirine di bajêr de merkeza mê Miştenûr jî heye û nexweşxana Kobanê û di nexweşxanê taybet ewna ji wan re vekirine bes derfetê me em niha kanibin Ser wan bigerin zehmet e. Nikon ji ber ku herî tiştekî nikon qedim jî bikî yanî em ancaxê derman tune ku ji wan re qedim bikî mihaneye jî em dikin lê hema zehmetê ye. Mala we ava hûn camêriyeke mezin dikin doktor hinek li pişt hinek camêr li pişt te ne ez yek camêrek li wê derê ez var dikim belkî dixwaze tiştekî bêje ez nizanim ew li pişt te yek li pişt te heye. Çawa? Til cem kê hûn qerebelix li wê derê doktor. Hinek li pişte hene dixwazin belkî rûda wan bibîne dixwazin biaxivin. Bira were bira nêzik bibe. Pîla pîl. Were. Silav ke. Silav ji bo Kurdistan. Silav ji ber da ji Kobanê re heya Kurdistanê. Heya miletê me yê Ewropa. Silav ji kî derkê re. Silavê germ nakevne meydanan. Milet hêviya wê, milet hêviya wê xwe megînin. Em di sekeratil mewta ne. Yanî lehzê talî ne. Lehzatê talî ne. Yanî derman nema. Sîroma Kobanî niha ser oksijînê, ser sîromê. Yanî ey lehzê ew oksijîna ser rabe Kobanî dimrê. Xwe megînin. Maşînê xwe da milet rast keve, erebê xwe da. Yani gişne asteke hîdina jê xerabtir nayê. Yani va cezayê miletî Kobanê em wanî bibin em ji ber alemê gîva derketin. Ji ber ber yani alemê gişkî da me va va re, reşiya ser me, me ji ser dinê rakir. Hîro ewna gişkî bûne dijmin û têne mê. Me re bisekinin. Em dengê xwe digîne we. Em dengê xwe digîne wê. Bajar îdina lehzatê talî ne. Firne yanî hîro siva xalis e ar tê de namîne, mazot nabîne. Seydeliyan de derman nema. Sehayê fuqare nikanê xizmete vî miletî gîkê. Textor ihtiyacat yanî pir gerek in. Ihtiyacatê me kadrî tıbbî dîsa gerek in. Belê. Yanî birîndar pir in, misax pir in. Yanî. Yani em rewşeke xerab derbas dibine. Gel dengê me milet digînin. Em dengê we digînin hemû kesî binêrin temaşevanên hêja Doktor Ehmed Mehmûd hevserokê Desteya Tenduristî li Kobanê û xelkê din li gel min bûn bi pîlan yanî ronahî tune kehrebe tune bi pîlan em ancak dikarin van camêran bibînin. Doktor mala te ava gelekî spas çi ji dest me were em ê bikin me soz daye xelkê Kobanê ez jî ji xelk ez jî weke weke kurekî Kobanê çi ji dest min tê ez dikim rastî çi ji dest min tê deriyek nemaye min lê nedaye doktor Ehmed deriyek nemaye bi rastî. Zor spas.